Guhdar û bînerên me da ku em bêhtir li ser vê babetê rawestin ez niha berê xwe bidim mêvanê xwe Esmehan Dawûd endama nûneratiya ENKS'ê ya li Herêma Kurdistanê ku niha min re ye li stûdyoya Rêbaz. Esmehan Xan hevdema te baş be gelek spas ku tu mêvana me yî li stûdyoya Rêbaz. Destpêkê de bila em ji êrîşa Efrînê dest pê bikin. Êrîşa Efrînê di vê demê de wekû me behs kirî jî ku di encamê de bêhtir sivîl canê xwe ji dest dan li beramberî wê jî çekdarek hate kuştin. Tu çawa şirove dikî? Erê ji xwe spas ji bo we û temaşevanê we û em divê di vê mijarê de em rehmê li pakrewana dikin ev şehîdê ku şehîd bûn li vê teqîna Efrînê de û em rehetbûnê ji birîndaran dixwazin. Mixabin ev cih ji xwe ne cara yekê teqîn li Efrînê çêdibe û wekî wê ne cara talî bî jî piştî ku ev êrîşa Tirk ew wextê ku Tirk ketin hundirê Efrînê de ev cihê ku teqîn jê hat mentiqa Şehba di bin destê rejîmê û Qesedê û Rûsa de ye. Tuhmet bi ser PYD'ê dirin ino û Qesedê dirin ino wan avêtiye. Lê mixabin di encamê de kê wilo kiribe zerer giha Kurda. Kê ev teqîn kiribe, bi destê kê be, kê li dû be Kurda armanc dike. Kesê bêtir sivîl bûn, esker nehatinin kuştin. Bademek tê xuyanîkirin ino evana sivîl e, Kurda dixwazin Tirsekê di nav xelkê Efrînê xin, ê gimayî jî baz de, rê bigirin li pêşiya xelkê go vegerin. Ev tişt dide wateyekê ino Kurd tên ermanckirin ne li Efrînê tenê, li Efrînê û li Serêkaniyê û ev menatiqê din yê gimanî bi nava tirsiyê de jî Kurd tên ermanckirin ji bo texîra dîmografî, ji bo hebûna Kurda di mentiqê de. Baş e, di nerîna te de kî berpirs e di ber vê êrîşê de? Wek ana min got cihê ku cîk jê hatiye bin destê Qesedê û Rûsa û nîzamê de ye. Li gorî şiroveyên. Li gor şirovan bo gor muhellê eskerî dibêjin ji wê mentiqê hatiye. Bes îca kê avêtiye xaseten nêzîkî vê qima erebî ye, vê qima efwan a Hilf el Atlasî ye, a NATO ye. Nêzîkî wê yê ji salhê nîzamê ye jî ku distê Tirka xe. Wê bêjin mesen te erda min jî birî û tu nikar xelkê min jî biparêze. Ji salhê Tirkayê ku distê nîzamê ew distê Qesedî xe. Wê Erdogan çûyî wê dekê wê bêjê bine wa ji wê mentiqê hatî wan avêtî. Ji salhê kê bi ne ji salhê Kurdayî. Ji kêr xêr bi ne ji Kurda xêr e. Bi di hemû wateyê de heger tuhmet jî be bi ser Kurda de ye û heger ku qurbanî bi û mirin û kuştin bi jî di Kurd tên kurtin ku tên kuştin. Û armanc jî mixabin Kurd in û sivîl in û xelkê deverê ne. Baş e, wekû niha me di nûçeyê xwe de behs kirî, civînek navbera Serokê Amerîka Joe Biden û Serokê Tirkiyê de Recep Tayyip Erdogan hatiye encamdan. Serokê Amerîka ev civîn gote civîneke erênî bû di navbera her du aliyan de hatiye encamdan. Ev êrîşa Efrînê çawa girê dide bi vê civîna di navbera Serokê Amerîka û Serokê Tirkiyê de? Bi rastî her du jî ji civînê derketin, her duka jî bi erênî bi cî bi cî anî. Tevlî ku tu beyana xîtamî derneketî ku ku tu nas bikin bê çi tê hatî gotin. Û tiştê ku gulgor hatî tesrî bû ê ku wan mu'temerê sehefî dihatin û gotin. Yanî her duka jî bi erênî wesif kiriye. Lê belkî tiştê ku hatine nîqaşkirin hemû tişt neyê eşkerekirin û neyê gotûbêjekirin jî nav xelkê dibê çi hatî gotin. Lê tiştê ku hatî gotin dibê tiştekî baş e. Tirk jî razî derketin û Amerîkan jî razî derketin. Ê yanî wextê ku Tirk razî derkevin, Amerîkan razî derkevin wê ne ji mesleha Kurdî be. Wê ne ji mesleha Qesedê be, ne ji mesleha mintîqa Kurdî be. Ê çawa bandorê li Hesedê bike? Ê min ez dibêm wê jêr ne baş be, ne xêr be. Ji ber ku Amerîkî ji roja ku ev Biden ev serokatî dest bi dest ketiye, mintîqa Şerq el Ewsat ne di ewlewiyatê wî de ye. Ewlewiyatê Biden dewleta Amerîkî Daxilê wê çilo birêve bibe, hacetê xelkê, lazimiyê xelkê, miletê wî bê çilo birêve bibe, muesesatê Amerîkan e û qeweta dewletê a ku li gor dibêje di eyamê Trump de teedelê hat û ket zeîfbûnê de çilo bi ser xe û û eleqatê xwe xurt bike bi hulefaê xwe nî berî. Hulefaê wî nî berî stratejî yek ji wan bi Tirk in. Helîfekî stratejî, helîfekî kevn e, rast xîlafa di orta wan de hene ji bo taîra teyarê ê 400 û ê 35 nizaçin bes ev ne xîlafatê ku bihêle elaqatê xwe ji binê qut bikin û ji bo bi qesedê ji îtîfaqa Amerîkan ji roja rojê dibêje îtîfaqa me ji bo terorê ye. Ne ji bo yanî bo heger DAIŞ nemîne ez vê bekî haceta wan pê nemîne yanî. Îro ro dixwaze hîfazê ser bike ji bo DAIŞ'ê. Kurd mixabin ji dîrokê de erzantirîn kaxetek xelk karin bazara ser bikin û karin texeliyê ji ser bikin. Ême ez dibêjim ji xwe wa Erdogan dibê ême ez wek dibê muntasir derketiye Emrîkan dibê ez bi kêf derketime. Ez dibêjim bandora ev Tirk ekîd îstixlal kir ev êrîş ev tefcîra li Efrînê çêbû. Ekîd Erdogan îstixlal kir û evaya bi îtîbar ji mentiqa Qesedê derketiye a bo PYD Qesedê avêtiye menatiqa ji bo ku te'dêr xelkê bike û bi îtîbar tevî PYD Qesedê Tehrîr Efrîn îlan kiriye û rêzgarkirina Efrînê û dîfa û rêveberiyê ber Efrînê bike tohmet gelekî bi ser de dirin û ji salhê ji salhê Tirka xe. Ev teqîn ji salhê Tirka hat. Ew bin ne ew bin PYD bi ji salhê Tirka hat karibin di hundirê di van civînê a xwe Biden de bi kar bîne bihêle zirar bigê Qesedê. Ême ez dibînim em wek Kurd ji vê qima a ku îro çêbû ev veçikaya em xesran derkevin em ne mustefîd in. Ji ber ti çikê me nîst ti ûdê siyasî ji ti dewleta me tune ne. Ne ne îro ro ag em xwe bi Amerîkana xurt dikin û em pişta xwe bi qesedê xwe pê xurt dikin û piştgirê ji me re dibê ez piştgirim ji te re eskerî tenê. Rokê tu qezencê siyasî ne û ne soz dane me û ne qetekê û ji xwe tirk ji dewletek dijmin in ne ji mesleha wê yî û ne ji bercewendiyê wê yî ku giçira ku miletê Kurd li kîjan dewletê pêkeve. Heta jê bê wê hewl bide û ne qesedê hebe û ne yekî Kurd hebe û ne me bala xwe dayê Efrînê bi çi mehanê biçû, Serê Kaniyê biçû, Til Abyad çû bi mehana hebûna PYD, pkk di hundirê çi di hundirê mentiqa Kurdî de Sûrî de navçeyê Kurdî wek cografî Tirka ji hev xist. Nema mentiqa cografîya Kurdî di hundirê Sûrî de nema yanî bû wek dikare bê menatiq ê ku Kurd lê pir in. Ji bo armanca Tirka ev bû û mixabin pkk jî PYD di hundirê Sûrî de em meha nexistin destê Tirka di ban wan kir ku werin va em li vê dekê ne mentiqa cografîya Kurdî ji hev dûr. Her di vê derbarê de Esman Xan di civîna di navbera Serokê Amerîka û Serokê Tirkiyê de Serokê Tirkiyê gotiye ku êrîşa li ser Efrînê rûyê pkk yê rasteqîne derxist. Ta çiqasî ev gotinên Serokê Tirkiyê deverên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê dixe di bin metirsiyê de? Dixwaze berê xelk razî kirine eno eno pkk li ser sînorê min e xeter e ser emnê min ê li qewmê. Berê xelk qane kirin û dewlet jî qane kirin û xelk jî qane kirine eno vê teror ser sînorê min tune be û pkk marûf li nav ser dewletê ser lîsta navdewletî eno munezemak irhabî ye. Xelkê re doxuyanî kirin û va irhab ser sînorê min û ev teqîna gog hat wek min got ji salhê Tirka hat eno bêje bine va teror heye va xelkê Teror dike va xelkê dikuje heta misteşfa medenî a gog nexweşxana gog xelk tê de û textor tê de hatin kuştin û xelkê sivîl birîndar tê de hatin kuştin û birîndar bû danî ber destê Emrîkana ino bine ehvayê û muhelilê eskerî ekî ciwan re şirove kirine ino ji kîjan mentiqê hatiye ji kîjanê hatiye evaya dihêle bû kaxetek xurtir di destê Tirka de ino ev cihê gi PYD tê de be bi pkk tê de be divê din destê wan de be metirsiyek bêtir ser navçeyê Kurdî ê gog ma Gi bihêle de derbas bê wek Efrînê û wek Serêkanî û Til Abyad lê bike. Baş e Esmaîl Xan bila ez vê derfetê jî bi kar bînim. Danûstandinên navbera NKS û PYNK'ê de gihiştine ku derê ku yek ji şert û mercên we jî bû pkk li Rojavayê Kurdistanê nemîne. Ji xwe hîn em li ser wan daxwazê xwe nin. Ev bêtirî şeş meha rawestiyayî ne ji ber tesrîhatê pkk û PYD û serkirdê wan li hundirê Sûrî ê ku di heqê meclisê dan û şewitandina ofîsa girtinê endamê Encûmena Niştimanî Kurdî. Ev ev dîtinê vê dawiyê ê ku bi Einstein re kirin berpirsê ê Emrîkî ê ku li hundirê Sûrî mesûlê melefê vî melefî ê ku Emrîkan xwe kirin raî jê re û bi demanata Kak Mezlûm. Kaxetek jê qedimandine ser vê dawiyê ji xwe dîtinin baş çêbûn di orta wan û PYD de di orta wan û ê Emrîkî de Emrîkî yani bi gelek bi gelek cîhata re ê Emrîkî rûnişt û kaxetek em meclisê ji wan re qediman ino ev talebatê me ne ji bo em karibin van van guftugoya dî sibrê bibin. Û Kak Mezlûm jî soz dayî gotî ev tiştê binpêk dibûn ala esas gotî li gor gotinayîn ev tiştê berê got binpêk dibûn em nema dihêlin binpêk bibin. Li ser wê ka esasê jî û mane ev qema hanê jî got nêzîk bû dîtina wan û Tirka reîsê Emrîkana daxwaza Einstein kir ino here tiştê li ser waqe nav destê wî de karibe teqdîm bike ew jî ekîd tiştin ji wî jî ji Erdogan re gotin yani tiştêk ji waqe. Einstein çiyo dikê ez dibêm em bi hêvî nin ku inu ev ev şert û merc ne şert yani ev ezmûna ku em dibên bi çê bibe ji ber vê bo yekrêziyê bi cî bi cî bibe ji ber yekrêzî metleba cehdê metleba xelkê tiştê ku em daxwaz dikin ne ne tiştê meclisê ne tiştê xelkê ne wextê em dibên eqdil îctîmaî te'dîl bikin tiştê xelkê ne wextê em dibên bera te'lîm bibe resmî ku tişkî mu'teref bi pê tiştê xelkê yani ev 10 sal ev ev zarokê ku ana xwendin tiştekî ne mu'teref bi. Xelkê zarokê xelkê li hundirê Sûrî neman ê got ê gimanê jî feqîra ji bo xwendinê dixwazin birevin yanî. Leşkeriya neçar xortek ana dide. Yek yek şehîdek dimire, xortek dimire, zilamek dimire li hundirê Sûrî kes tune her bi ser mezarê wî veşêrê wî wî bi cî bi cî bi ku xort nemanin li hundirê Sûrî. Ev vaya vedigere gelekî tehde li Kurdê me wek wek Kurd wek rêce li hundirê Sûrî gelekî tehdê lê dike. Em bi hêvî nin ino ev yek rêziyaya bigihê serî û PYD'ê li ber mesûliyatê xwe bisekine û nas bike ino ev yek rêzî pêwistiya xelkê ye ne a Encûmana Niştimanî Kurdî ye. Dê em karibin rehetî kel cehdê çêkin berê feqîrî heye berê dolar bi berê tinebûna xwarinê û tişta heye. Piçekî rehetiyê li cem xelkê çê bikin ji warê siyasî dige em karibin dawa mafê miletê Kurd bikin di hundirê çareseriyê di nav çareseriya Sûrî de em karibin mafê xwe di hundirê destûra Sûrî de biçespînin li gor hiqûq û mafên ê mileta di hundirê destûra Sûrî de. Belê. Gelek spas ji bo mêvana min Esmehan Dawûd endama nûneratiya ENKS'ê li Herêma Kurdistanê li ser zanyarî û şiroveyên te. Spas ji bo we jî saet xweş. Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya 64 sal û xebat berdewam e.